Şervana Yekîneyên Parastina Jin YPJ Şêrîn Hisên got dema êrîşên hikûmeta demkî li ser bajarê Reqayê di çileya îsal de dîl hatibû girtin di yekê Hizêranê de tevî 27 şervanên YPJ'ê hate berdan. Çîroka Şêrîn jî mîna gelek çîrok û serpêhatiyên ku di şerên li ser Kurdistana ku hatiye perçekirin de ye. Destpêkê nasnameya wê bi şehadetê ji aliyê Navenda Ragihandina YPJ'ê ve hate ragihandin. Paşê merasîmên oxirkirinê ji bo wê hatin lidarxistin. Lê piştre hate hînbûn ku ew di destê çeteyên HTŞ'ê de dîlgirtiye. Şêrîn Hisên dibêje, Bi hebûn û naskirina YPJ'ê em xwe serbilind dibînin û şehîdên ku hatine dayîn jî bi armancên me yên têkoşînê nîşan didin. Divê ku hikûmeta demkî YPJ'ê nas bike û bizanibe ku çiqas berdêlên giranbuha dane. Em dawî de em ketin nuqteya asayîşê, em 12 verî jin bû teqrîba 12 verî xurt bûn. Ê me li ber xwe da heta teqrîba saet şeşê êvarî wa ê me dît ino çareserî nema. Gundî li derdorê me kom dibin, me got xilaskirinê me nema heye. Ê got êrîşî me kirin gundî. Ya dawî jî rastî jî me me pavala raxivî me got em ê fedayî biçin. Em ê çalakî bikin çêtir e ku em têkevin dest de. Me birin hepsê Helebê. Ji me re gotin sê çar roj ew nê derkevin û ev va çar meh û nîv pênc mehê me bi hepsê. Esna em ketin hepsê de berê me li dan dîwêr. Destê me li pêş me bû ser çogan rûniştî bûn. Arşîvê me giştî ji me standin. Zaten me arşîvê xwe me giştî şaş da. Piştî û nîva em di nav hevdû de bûn. Piştî wêna hevalê temenê we mezin dayik bûn nav me de. Ê piranî asayîşê bûn. 13 hevalê me birin hepsê Idlibê. Ê piranî mezin birin û genc jî giştî hiştin. Birin camia hepsa camî. Birin we de rastî jî em pir tirsiyan. Dîsa me got tiştekî daîmen serekotî jî dibêje hêvî serkeftinê bi rûmettir e. Ê hêviya însan qut bibe zaten însan tune dibe. Me got illa rojek ji roja me derkevin. Ya deh sala me jî me derkevin. Me hêviyê xwe qut nedikirin. Me zanî heval pirsê me dikin ê me derbixînin. Em ji basê daketin. Heval em çar pênc heval şehîd îlan kiribûn. Merasîmê me çêkiribûn. Ê heval çawa çavê me ketin şoq derbas kirin. Ku wê rojê me merasîm ma merasîmê we çêdikirin. Zaten piştî malbatê xwe ana dî em kêfxweş bûn. Rastî hestek jî wêna jî.